Li Rojavayê Kurdistanê, Rojhilat û Bakurê Sûriyê werzê xwendinê yê sala 2019 2020 bi fermî dest pê kir. Tenê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê 2225 dibistan dergehên xwe vekin û pêşwaziyê li zêdetir ji 231,000 şagirtî bikin. Piştî 15 rojan ji amadekirin û tomarkirina navê şagirtan, dibistanên bajarê Qamişlo di demsala nû ya xwendinê de wekî tevahî dibistanên bajarên din ên Rojavayê Kurdistanê pêşwaziya şagirtan dikin. Ji xwe weke di roja me ya destpêkê em dest min dest bi dibistanê kiriye, her tiştê me amade ne ji bo xwendekara ke ji aliyê mamoste, ke ji aliyê dibistanê ve, ke ji aliyê pirtûka ve. Yanî her tiştê me amade ne ji bo yanî ew da dema ku meseln ti pirsgirêk me çêbin ji kê yanî ji her tiştê me me xwe hazir kiriye ji vê rewşê re. Ji weke roja me ya ewelê ji xwe xwendekarê me hatine dibistanê yanî bi dilekî xweş. 203,489 xwendekarî ji her sê pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê ên sereke, Kurd, Ereb û Xiristiyan, sala borî di dibistanên Rêveberiya Xweser de dixwendin. Ku xwendekarên seretayî 209,001 xwendekar, navîn 24,820 xwendekar û amadeyî jî 4768 xwendekar. Îro roja ewil ya dibistanê ye. Gelekî bêriya mamoste xwe û hevalê xwe wa kiribûn û medresa xwe û em gelekî me zimanê xwe yê kurdî yê nû bir ewil rojê ji dibistanê re û em kêfxweşî ne. Ez hatim dibistanê, min hevalê xwe dîtin û mamostê xwe dîtin, ez gelekî kêfxweş bûm. Û ez hatim refê xwe, min refê xwe dît, mamostê xwe dîtin, min hevalê xwe dîtin, ez efrî me ser hevalên xwe yên nû. Ji bo qonaxa seretayî 1652 dibistan hatine terxankirin û ji bo qonaxa navîn jî 405 dibistan, her wiha qonaxa amadeyî 86 dibistan û dibistanên têkel 82 ne. Ku ji bo tevahî dibistanan milyonek û 400,000 pirtûk hatine çapkirin. Li gorî salnameya dibistanan ya sala xwendinê 2019 2020 ya ku Desteya Perwerde û Fêrkirinê destnîşan kiriye, qonaxa wanedanê bi fermî di panzdehê Eylûna 2019 de dest pê dike. Werzê xwendinê yê yekemîn Di şanzdehê çileya 2020 de bi dawî dibe û werzê xwendinê yê duyemîn jî di duwê şibata 2020 de dest pê dike û di 28ê gulana 2020 de bi dawî dibe. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.